Ji bo birêveberina koçberên Iraqî yên ku li kampa Holê bi cî dibin, rêveberiya kampê meclîseke rêveberiyê li kampê ji bo koçberan ava kiriye û ev meclîs ji pênc komîta pêk tê. بعد أن نزحنا أو لجأنا المخيم الهول بلغ تعداده 23 ألف نسمة. Piştî em gihiştin kampa Holê û hejmara me 23,000 kes bûn, em bi hewceyî rêxistinê bûn. Me meclisek ava kir, ji pênc komîtan pêk tê. Endamên vê meclisê di riya hilbijartinan ve hatiye destnîşankirin û bi avakirina vê meclisê barekî giran li ser koçberan û rêveberiya kampê hildigire. هذا المجلس متشكل تشكل Ev meclis ji kesên ku di riya hilbijartinan re bûne endam û ji gelek komîta pêk tê û piştî avakirina vê meclisê gelek kar û bar sivik kiriye li ser rêveberiya kampê û li ser rêxistinên alîkar jî. على المنظمات الموجودة حاليا. Nêzî 23,000 koçberên Iraqî li kampa Holê bi cî dibin û bi avakirina Meclisa Rêveberiya Koçberan kar û barê wan bi rêk û pêk dibe. Dara Berekat, Kurdsat News, Kampa Holê.